Piştî di şeva ku 12 adarê bi 13 adarê ve girêdi de êrişek li Hewlêr re paytextê Herêma Kurdistanê pêk hat û Kurdistan 24 jî bu armanca wê êrişê nerazîbûn û bertekên tund li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê li hember wan êrişan tên nîşandan. Kürdistan bölgesi arasında sınırlar ortadan kalkar noktaya gelecektir. Serokê Jûra Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekirê Mehmet Qaya êrişan şermezar kir û daxwaza saxî û silametiyê ji bo rêveberiya Herêma Kurdistanê gelê Herêma Kurdistanê û Kurdistan 24'ê kir. Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkan ve halkına geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Piştî êrişên şerê Ukrayna û Rusyayê metirsiyên bi vî rengî ji aliyê pisporan ve dihat bilêvkirin. Ji xwe li xwe girtina van êrîşan a Îranê jî nîşan dide ku li rojhilata naverast jî hewlên guhertina hin hevsengî û hemahengiyan têdayîn. Em hewldanên guhertina hevsengiyan ên bi vî rengî şermezar dikin. Îran di serdema referandumê de jî helwesteke heman nîşan dabû û êrişî Herêma Kurdistanê kiribû. Bi qenaeta min beriya diyarkirina Serokkomarê Iraqê ev jî hewldanek bi heman awayî ye. Herkes dizane ku ev êrîşa ne bi ser Amerîka û İsraîlê de hatiye kirin. Li gelek xalên din baregehên Amerîka hene, ew êrîş bi ser Kurdan de hat kirin. Loma jî divê Tirkiye û dewletên Herêmê jî li hember van hewldanan yekrêziyên parastina aramiyê peyda bikin. Yanî bi dîtina min divê Tirkiye jî vê bûyerê rast bixwîne û taybetmendiya peywendiyên xweyên di Kurdan re bibîne. Rayedarên Partiya Destelatdariya Tirkiye AK Partiye jî di nav da partiyên siyasî jî êrişê şermezar kirin. Serokê Partiya Demokrasî û Pêşteçûnê Devayê Diyarbekirê Cihan Ölsen dazanî ku êriş bi xwe ciyê metirsiyê ye û divê bi her hal bê şermezar kirin. K24 özelinde yapılan saldırıyı kınıyoruz biz yani. Em êrişa ku hatiye kirin şermezar dikin. Herçi sedem û hince dibê nîşandan jî armançkirina Kurdistan 24'ê neyê qebûl kirin. O ciyê şermezariyê ye. Divê helwesteke yekrêz jî li hember êrişên wiha bên nîşandan. Dezgah û xebatkarên medyayê xwedî statûyeke parastînin. û di serdemên şer de jî wek tendurustkar û saziyên alîkariyên mirovî divê bên parastin. Em vê êrişa ku Herêma Kurdistanê û dezgeha medyayê Kurdistan 24 kiriye armanc şermezar dikin. Serokê Partiya Paşarojê Gelecek Partiyê Diyarbekirê Aydın Alta jî balêkişand ku têkbirina aramiya li Herêma Kurdistanê metirsiya zêdebûyîna tundiyên li Herêmê jî peyda dike. Ev mûçeyê ku hat şandine ser Herêma Kurdistanê û vê êrişê em şermezar dikin. Em bi rastî partiya me Partiya Paşarojê ji bûna Herêma Kurdistanê jî û hikûmeta wê derê jî gelekî em divê êrişê de em xemgîn bûn. Çimkî em zanin eger ku li Kurdistana Iraqê aramî hebe ne ji bûna Kurdistana Iraqê tene ji bûna rojata navê hemû aramîkî çê dibe. Eger ku li wê derê alozikî derê em bêjin wê derê şerekî derê ew şer li der û dorê me û em bêjin herêma rojata navê hemû ew ê şerê mezin nebaşiyê wê derên holê ji ber wî ji bûna hikûmeta Tirkiye jî em dînin ziman ji bûna aramiya Herêma Kurdistanê Kurdistana Iraqê çi îcab dike bi dîplomatîk û bi siyasî gire piştgiriya wan bike. Partiyên siyasî û saziyên sivîl balêkişandin ku êrişên bi vî rengî aştî û aramiya hemû cîhanê jî dikin bin metirsiyan û divê kirin û êrişên bi vî rengî dubare nebin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.